Dem baş bînerên me hêja. Bi xelekeke nû ji bernama we serpêhatiya malikê îro em li pêşberî we ne. Di nav xeleka me ya îro de em ê çîroka malbetekê nû, gundekî nû ji bajarê Efrînê nas bikin. Di nav vê xelekê de em ê behsa çîroka wî gundî bikin, çîroka vê malbetê bikin. Ew gund bi çi dihat naskirin? Berxwedaniya di 58 rojan de hatî qewimandin li Efrîn. Ji bo vê malbetê çi bû di nav vê xelekê de îro em ê behsê bikin û bi hevdû re guhdar bikin, bi me re bin heya dawiya xeleka me. Ya bo yadê em spasiyê we dikin. Îro em bûn mîvanê malê we ji bernama serpêhatiya malikê. Destpêkê ya bo em ji cem te dest pê bikin. Bi xêr em te nas bikin navê te tu ji kîjan gundî ye ji kîjan bajarî ye. Kerem ke. Bes mayk nêzik. Wele heval em ji nahiya Reco ne û ji gundî Behdîna. Û navî min Sulasî Cemîl Mihemed Cafer e. Gundê Behdîna. Ha, gundê Behdîna. Tu ji me re behsa gundê Behdîna bikî. Meselen xwezaya wê bi çi dihat naskirin? Dema em dibêjin gundê Behdîna, gundê Behdîna bi çi tê naskirin? Na gundê Behdîna bi zêtûnê xwe tê naskirin. Bi erdê xwe tê naskirin. Bi şekl am yanê miletî Kurd û yanê wek Behdîna miletî Kurd yanê ji zîraetê û ji axê û tiştî were pir hez dike. Yanê ev tiştî di Efrînê de yanê metîqek zîraî ye. Xwestin kûçik mezinî Efrînê yanê bi erdê de diişê. Jê hez dike, ji pera hez nake, ji axê hez dike. Û sibê ji her kes re dibê derê şixlê xwe û karî xwe dikin. Yanê qamîş kesî nabin. Însan in yanê baqil ne. Yanê qamîş kesî nabin, kes herî xev dinake, teşqela çênakin. Her kes sibê robî derê şixlê xwe êvarê tê mala xwe. Yanê însan in yanê karkir in. Eva dimeşê bîrin. Niha meselen tiştên dîrokî di gund de hebûn şikeft, kehne, tiştên wergî. Wellahî gundî behdîna tê naskirin bi deştê kitix. Deştê kitix a giha av e. Yanê wira yanê însanekê derkevê yanê seyranê derê rû li xwe rûdînê meselen yanê kêflemîş dibê dolo. Di wê deştê de çi hebû? Di wê deştê de genim diçandin, zêtûn bûn, tirê bû, dar û ber bû, elme êmişxane giştî bû. Erê. Niha ji bilî darê zêtûnê ti dar tişt hebû di gundê Behdîna de? Dar gihe bî. Heta darê mozê dihat der. Darê mozê. Darê mozê çaw li deştê jî dihat der û li gund jî dihat der yanê bi şekil am te çi zîra biçanda yanê ew axa ax wek wek zêr e. Niha tenê di gundî Behdîna de lê di hemî gundên Efrîn de. Hemû gundê Efrînê cewê gênde, axa gênde, tiştê gênde pev de yanê tişkî pirî pirî rind e. Yanê gitê der. Belê. Belê em niha werin cem Yadê jî, em dengê Yadê jî bibîstin. Yadê em bi xêr te nas bikin, navê te, tu ji kîjan gundî ye? Elo selam, gundê Behdîna, nahiya Reco. Tu jî ji gundê Behdîna yî? Em quçkê û pê hevdin e. Pismamê hevdû ne. Ser ser e, ser çav e. Yadê tu ji me re behsa zaroketiya xwe bikî di gund de. Behsa zaroketiya xwe wele dorê bofkî me hebî. Erê. Û birayê min ji min meztir tune bî. Em pênc keçik di malê de bî û me karê bavkî min cûtarî bî, diçû cût karê xwe dikir û ez û xakê xwe ve em diçûn cem gênde me yê nan bibira vê re û me yê dewir bûyna bavê me jî li dûr darê xwe zeytûnê dikulan heta. Piştî esrê paşê re ê bata mala xwe. Yanî pezê we jî hebû? Pez hebî bes me têra malê hewindibî. Tenê ji ma re, ji bo ma re. An ji bo malê. Ya di çend zarok te hene niha? Niha çar lawik û di du qîzik. Hemî li ba te ne? Erê. Kiştik cem min e. Niha ya dê Bedîna, gundê Bedîna, adet teqalîdê wî gundî, meselen jin danûstandinî jina bi hevdû re çawa bû? Erê wele gundê Bedîna pir rind bî. Em gund di nav hevdû de bîn. Me jinê xwe xerîb nedidan. Tenê di gund de? A, di gund de. Yanê piranî jinê me Bedîna di gund de bîn. Em gi yanê aylak bîn. Gi di jina re gi meriyê hevdû derdiketin. Me ji hevdû hez dikir. Yanê ê ro di hizba de jî her kes di hizbê xwe de bî. Bes yanê ayê merliqê giyo yek bî. Ji hevdû nedihesdîn. Hezkirinek hebû. Hezkirin nima me de pir hebî wele. Meselen di cejna de cejnê we we çawa pîroz dikirin? Cejnê me gi teve vide. Me ro Newrozê çê dikir saha û vê re digotin cem camê saha gulê bî. Me giyo îhtîfalê xwe bi hevdu re çê dikir. Dawetê me bibûn em gi bi hevdu re yanê me nedigot hev kî hev ne kî ye û mirê me jî bibûn dîsa wene. Belê. Niha ya dê te çend saliyê de mêr kir? 17. 17. 17 heta. Niha tu ji me re behsa meselen we mûnetê malê çawa digirt? Wexta tu li meselen ba dayikê xwe piştî te mêr kir, te mûnet çawa digirt? Wek çi te digirt? Wele me gi çê dikir, me çi çê nedikir. Erdê me hovîl ki dixebî. Me diçû me bes nanî xwe dikirî, me tiştî xidire nedikirî. Me dîka me ji me mestir bî, mesxere dikirin. Digo mila vê teyikina hişk bibin. Digo em zivistanê ê hişk dixin, havînê em ê hişîn dixin. Belê. Niha meselen gundê we wexta meselen tiştekî ji wer lazim dibû hûn diçûn bajarê Efrîn lê we ji. Gundê me bes dîkanê zêr li Efrînê hebî. Gundê me Behdîna pir xweş bî. Bazara me çêdibî ro sêşemê. Me yê bazara xwe biço bikiro, milet lê kom dibî, her kes kî tiştê xwe dikirî tîno mala xwe. Gundê me pir rind bî. Em vegerin cem bavo carik din. Yavo hûn wek mêr di gund de meselen gundê Bedînê, Bedîna. Meselen qehrek çêdibû yan tiştek çêdibû em bêjin him şahî him qehr. Hûn wek mêr we di wir de meselen çawa cî xwe digirt? Na ginde Behdîna, ginde Behdîna bi bi carekê mêr qanûnî jinan e. Bi xwe li hev dihatin û bi xwe ji hev de diqerîn. Yani mesela aîla min ser ji hev biqeriya, îşî me bo opê min ve wergirta îşî me pê tune bû. Em bi xwe qiçkê û piyê hev ne me bi hev re deyn dikir. Yani em bi wanî xwe tev paşê sibe dê du sê li hev diwarin, dîsa bi birokê hev ne li hev warin. Em qanûn jî wê tiştî nedibîne. Yani yani em te dexul nedibînê. Xwe û gundê Behdîno jî gi xwe li xwe hev e. Yani kesî xerîb tune ye. Yani gi giştî hev de tapo teqrîben 800 mol e gi giştî hev de. Yani gî merî hev in. Teqaretê xwe bi vê tuniye û gundê Behdîno gî ticaretê. Ticariyê dikin. Her kes sibê li moksîn xwe dine, derê korê xwe de korê xwe dişibî li deştê, ser li bêjî re ku derê, her kes derê korê xwe de. Yanî îşî xwe didîn. Xwe miş kesî nedibîn. Û hevalê me yê hezebî yanî yekîtî dibê, ew pêkê dibê, ew kî dibê mirov bê, di korên berliqê de û wê tiştê me tişt tefrîq nedikirê. Û tiştik doxê destpêkê fikrê de, doxê em ketine Behdîno, Em li Behdîno bûn. Yanê bi carekê însan îzahaj nedibû. Yanê heta postî xwe didan me, em hevde qebûl dikir. Yanê hermetik hebû heta doyê. Vê tiştî Behdîno de pir tiştikî yanê rind bû. Yanê em ji hevde razî bûn, em xwe bij kes hev nedibû. Yanê ne em însanan teşqelcî ne ew tişta me carekê ew tişta mabînê me de tune bû. Tiştek ji te gereke te bo, tu diçû te digot cîran welê tiştkî gereke. Ha bû te dida te tune bî, do te tune. Ya bên ha yadê got hûn pismamê hevdû ne. Pismamê hevdû tên. Wexta hûn zewicîn. Bi edat teqalîd lê dilê we mesen ket hevdû we hevdû bir? Na. Min wextê yanê min digot ez ê ji merî xwe bûm. Erê. Te nedixwest Yani min digot ez erim ji merîkî meselen duan didan min merê zengîn merê axa an giya dido min bes min jê nede min digot namîsa min be berî giyayê. Erê. Te qîza apê xwe. Min got qîzê apî min ez bi xelkê mezin û çûçik nabim. Belê. Yani min wextê çew qîza apî xwe xwest min bin destî re biya alemê û doğru bîn me dewta xwe nesîb çêbû. Belê. Ya bo te behsa darê zeytûna kir. Behdî nav darê zeytûna jî tê naskirin. Darê we hebûn? Wellay topo 800 900 dorî me heye. 900 dar. We mûsima xwe çawa ra dikir? Wellay doxe mûsimê em ê têketura meselen tinikê mesela perdoşînê me bon cîrokî xwe dikir yo bon elmuhim li behdî nû kî bû şû me bonê dikirê bi me re xwari dikirin. Dibûn alîkar bi we re har dikir. Û xwari dikirin ne pero. Êvarê di gûnê turî me tijî bikin, em kê bendî konê sêva pot qola bixwin. Belê. Te çi xwe pere pê dano ji pere digo em pere nabin île em kê turî xwe têkinê. Yanê behdîna bi şekil am yanê bi te re biçin û bi tûro diçû. Zeytûnê xwe bi sêva û tişta bigewrin. Bi sêva bikirin elmim dilê xwe çû dîkanê xwe sê mûza bikirê hemû tişta bikirê. Belê. Niha ya bo di cejna da meselen cejnê Newrozê te dî berê hatibû qedexekirin ji aliyê rejîma Beis. We cejn çawa pîroz kir? Hûn diçûn ku? Hûn wek malbat? Welay heval di destpêkê pir çetîn bî. Na yancîkî em bindest, yancîkî dewlet li me digerê û me dike hepsê. Me çi dikir? Me bi şev korî xwe dikir. Me bi şev korî xwe dikir, bi sibê re em cayîz ne. Em diçûn Nûrîzê xwe ser kil ki derê bi nixta hevala digot nixta li ki derê em diçûn wê nixtê xwe diskînîn û em diketin nav milet. Û karê çi bî karê xwe di nav milet de dikir. Yanî dûr de we parastin jî dikir? Hemû tişt me dikir. Parastin dikir. Ew însanê xerîb me pirs dikir, tu ji kotî, tu elmem tu kî ye. Yanî însanekî ser xwe li xwe bigirta me digot bîrin derbas be ehla û sehlen. Belê. Ya bin hanî adet û teqalîdê gund. Te dî berê adet teqalîd wek mîrasek bû, nirxek bû, nirxê civakê bû. Niha tu dibînî meselen adet û teqlîd ne wek berê ye. Welê heval doxê Eydê Newroz belê şew Eydê Eydê mezin yanê wek em gihîştinê piştî çaw ew qurbanê xwe jarjê kirin ro dibî çi dikirin ro mesela mal bi mal bon evdê dikir cîrana bon evdê dikirin wek çû teklif kê yanê û Eydê çaw Eydê xwe bi hev ro dikirin bi şekil gihana pir kîbar însanete. Ev jî wek em dibê em adet û yanî adet teqalîd. Lê adet teqlîd berê ye bo. Niha ew tişt maye lê ne. Wellahî însan heye mayî û însan jî heye xwe nas nekirî ne mayî. Belê. Yanê dinya gî ser kokê xwe heşîn dibe. Doxê teqlîtî me doxê em û ne heta em gotinê me me hicir ne berrodin. Belê adet teqalîd. Ê em kirîn em dikin. Belê. Parastinê wê heta niha dikin. Niha berê Tel Efrîn çi kar dikir? Karê te çi bû? Wellahî heval dew du sala ecebe wî bîm. Berê? Berê eyn sungî şuî bîm. Çi piştî fikrê niha piştî firkê partî derket çi PYK derket em bîm PYK. Xêrê me tiştê dî de nas kirin. Ya tiştê însanete me jî nas kirin, me tiştên yani heqî mezin me berde jî nas kir. Xêre bi xwînî şehîdî hatî çêkirin. Tiştî bi xwînî hatî şehîdî hatî çêkirin yani ti dibe kefîlî gende, wekîl. Û vê tişta me têras kir em derketin wextê di salê di salê 80 de. Ya bin ha navçeyê we gundê Bedîna girêdayî kîjan navçeyê bû a Cindirêsê bû? Na ê me em teb'ê Reco bûn. Reco, bûrîne Reco. Niha Reco bi giştî çend gund girêdayî Reco ne? Wellahî û elmuhem destpêke em berê li Mobeto bîn. 52 gund bi Mobeto ve girêdayî bîn. Mobeto jî navçeyê. Navçeyê. Elmuhem piştî şîn de paşê em neqilandin Reco. Em neqilandin Reco yanê teqrîben zotir jî vê herbû bî û vê dijmin bi ser me dihat. Yanê em neke me ti civîn hûn çênekirin. Yanê doxê em ji ji Mobeto neqilîn û derê me ti civîn çênekirin. Yanê ê û derê çend komîn sewçe gundin em dida. Bes ê gundê Mobeto 52 gund bîn. Tobeyê Mobeto bîn 52 gund. Wê wexte Reîs Zîraa bû. Çar sal Reîs Zîraa bîm gundî Mobeto. Piştî çar sala şûn de paşê me rabî ew çêkir. Me cemiyê çêkir. Îttîhad Felahî me çêkir. Gind gind em ketinê reîs cemiyê çêkir, edoyê gêndê me ki çêkirin. Piştî şûn de paşê em neqilîn ewkê û piştî paşê em çûm em derek din elmuhim karê min derek din hebû. Ew karo jî derek din hebû me li Efrînê karê xwe bi ser dixist derve hundir. Ya bo niha dixwazim mesela nas bikim Bîranînekê dikarî me re parve bikî? Mesela tiştek di bîrê te de mabê di gundê Be'dîna de. Ya wela kêj ne tişt pir. Çîrokek bê te bîstibê ji bav û kala. Mesela çîrokek di gunda çêbûbê. Wela heval di Be'dîna de bi şekil am di tarixê yanê ê bi emrî me de ya 50 salî de 40 salî de yanê. Însan bi şekil am yanê gindî behdîno gil cem mexlûtinê. Yanê berê tarîxê kevn de wek meselen deyn dikirin tu digot mihoreyê derkevin. Çawa yanî? Mihorekê derkevin digot mihorekê derkeve dinya alem gilê lê. Nizanî televîzyon çi ye. Milet nizanî televîzyon çi ye. Digot mihorekê derkeve. Û digot wextek bibe got dinya alem ê bi colî ev keve. Yanî wek çû gir û mî tim me ev dibikuje. Bav û kal ji wer digotin. Kala xwe dida dîwîr em jî diçûn li cimaetekê li dir me xwe re gilê dida. Tiştên me me wê wextê em xiçikî çûbû tişta zû dileqetînê. Digot rabin rabin caran qiçik oxlî xwe berdin ser ser me. Yanê yekî tişkî nerind bikiro digot vê tişta eybek mezin e ji nav gindî me derkeve. Yanê pir tişkî yanê nehat qebûlkirin û gindî behdinê jî şekil ama ey tiştê de çêbibe yanê hev dirisa nakin. Yanê se ew bibê gimerî hev ne dibê eyb e em ê bi levbînin çêbikin. Yanê nabe em hev di bicersînin. Belê tiştê xwe siriyetê xwe dernexin. Dernexin derve na. Belê yanî siriyetê di wê gundî de dernedixistin derve. Na dernedixistin. Him malbet û him ke gund jî. Belê. Belê. Ya bin ha gundê Behdîna malbetên tê de navdar meselen. Malbet meselen te dî hên dibêjin malê Hisê û nizanim çi. Lê malbetê Behdîna bi çi navê Heval bi şekl am çiqa hizabeyeke tê de heye. Yanê yanê ne hizab belkî mana di qomûşê de di cizîrê gî de tune ne. Yanê gî di tarixê yanê gî hizbî ne, gî şahî ne, gî behsî ne, gî yekîtî ne, yê gî îtîhad şebî hemû ehzab di behdînê de hebûn bes ti mişkile çê nebû. Belê mişkile tune bû navê. Tune belê. Niha gindikî û gî siyasî mekin tê de bûn. Belkî min çi Efrînê de ew soysetan e. Belkî min ji Cizîrê de hatin behdîna çawa xwe perode dikirin. Yanî ji vir dihatin cem e. Yanî pir yanî gindî behdîna di tarîxê de pirî sewrî ye. Û îsayî sewrî jî ev di qebûl dike î baqil. Gundeke xwedî Û mera jî tim mihtacê berî baqil e dinê de. Erê. Ya dê ba te jî ti çîrok tune ne tiştekî meselen dayikê we ji we re parve kiribin meselen çîrokek di gund de çêbûbê. Meselen dayikê te wexta hûn rûdiniştin hûn wek jin li hevdu hûn rûdiniştin meselen çîrokek di wî gundî de hebê tim meselen xelkê behsê dikir meselen tiştek di bîrê te de nemaye dikaribî ji me re bêjî. Wele heval em Ew bî me tim karê xwe û derê xwe dikir. Yanî em êvarê ji xwe re rûdiniştin berê rûdiniştin ji xwe re ber sobê sobe tune bî ber bi xwarê rûdiniştin. Digot min û nîvan li ber sobê rûnin hûn jî jin jî herin li vê gêçê rûnin. Erê. Û dema mîvan tune mesela? Nîvan tune bî em ji xwe re rûniştin qiçika ji xwe re Pêçê xwe dihesibandin û ji xwe re mesele hewl didan, çêrok dikirin, digot em ê hana bikin. Cem hev di ridiniştin, digot em ê sibe de hem vê karî xwe bikin, ji xwe re li pedikîn dilîstin zarokê xwe de. Siwana me derbas Niha kir. piraniyê jinê Efrînê xwarinê xwe li ser agir çêdikirin. Erê. Yanî vî tiştî ne tê naskirin. Te çêdikir nan, xwarin? Erê, lê dêka min Xocî sibê azan da, digot yarim rabe em kê nanî xwe bikin. Dêka min ê bikira û demê jî ji vê re ser sêlê hema ew dikir çêdikir. Ber min dielman min çêdikir naka ez zanim yanê bibrîjim zanim. Hêvîr bistirîm zanim bes pam bikim yanê rind natê der. Dêka min ji me re çêdikir. Niha xaz û tişt hebû bes we ser êgir çêdikir çima? Xaz hebî. Hebî hêzingê me pir bîn, qijikê me pir bîn, me gitî nan mal. Hêzingê du sal e sê sal e şiket hebî, me dikir ê çi, me tim ê hişk dişewitandin, me ê hişîn jî hiltî nan mane sala din. Û yanî çekê we, mesela fîstanê we, we didirût lê we hazir dikir jî? Erê lê na me didirûtin. Kincê kirmanckî her malkê sê çar fîstan xwe hebî. Me digot îro Newroz e em ke î sûr çêkin, vê Newrozê em ke î zer çêkin, vê Newrozê yekî xwe din çêkin. Erê me çêdikir. Ya bin hate dî me behsa gundê Bedîna kir. Me gundê Bedîna yanî nas kir ji nêz ve. Dema şerê Efrîn dest pê kir. Çi dîrok çiqas bû wê çaxê? Çile bû, havîn bû. Tu ji me re behsa wî şerî bikî. Wellê heval destpêkê doxê û şero bi ser me dihat. Belê. Teyare li hofê me doxa dovara çêkir wellahî min got kel mexê. Çimkî niqtan herbê heye. Piştî hema îşkî sê saniye çar saniye me cakê ser kir teyarê lê xist. Hemû niqtê hevalê me çaw qezif kir berî giya. Berî giya teyarê lê xist. Piştî teyare xist bişî elmim teyare ser me neskirî û piştî şûnda Tirkiye kevir rakirin û bi ser me da bi ser me da şand. Belê. Û paşê 2080 zaten û bulemişe bulemiş herb çêbû. Çendî mehê bû wê çaxê? Wellahî li wê wextê ji min e 20 û bîstî çêle bû çîşkî wê bîstî çêle bû. Û û herb belêşî bi gund bi gund atax. Ê atax mesele ne mesele bê welat de baba midfaa bû. Wek Rûsya wek Amerîka xwe pêçê vana gêrte hebû. Daxê her dibû yekî ey dewlet ne ku ez însan im ez hevna ser vê însanê fuqara de tên bi dibabê xwe midfeayê xwe bes dibabê xwe midfeayê me tune bûn. Sîlahek me bûn me xwe bidiparist. Niha ya bû wextê destpêkê êrîş kir. Êrîşî hemî gunda kir lê êrîşî derekê kir. Hemû kir ew em ketin çemberê. Yan jî Ezazê de yan jî Çew Rejo de yan jî Bilbilê de yan jî Cindirêsê de hemû yan jî çew elmim hemû heleqe heleqe bi çi em kirin me mehserê. Belê. Niha gel di wir de çi dikir? Xelkê wexta dema êrîş dî tirs hebû tune bû? Weleyê heval ê pir qiçkî çûk ditirsîn. Niha me wextê korê xwe dikir. Niha meselen hevala digot karê we hev e. Ew bi şev ew bi rû me dikir û me herba xwe jî dikir. Yani em nediskirîn. Ê piştî şûnda atax yani kîmya dîsa li me xistin. Yani kîmya doxil me xistin em resa bolê em gotin gî helisîne. Yani çi tiştê nerind û çi tiştê di alemê de notê qebûlkirin Tirkiye kir. Bes ne Tirkiye kir, Ewropa pev da kir. Çima Ewropa kir? Çima ku mila bûk em însan in, hev însan û fuqara ne û ser van de derin mitfeayê xwe, dibabê xwe û teyarê xwe. Belê, destek danê. Belê. Destek heta doyê danê, ne bes danê. Erdogan yanê digot û heta noka dibê yanê kûnekî Kurda hebe, şalê rol Fransa bê, ez ê kimî xira bikim. Wê kûnî ez ê xira bikim. Ya bi nêrîna te de çima wisa dibêjî? Heva tarîxê Osmanli de Niha Reîs Îlohîn doxeya kere ser kirsî xwe rûnê, berî giyo derê mektebê mektebê reîsî xwe yî bike bi ser sola û paşê derê ser rûnê xîtabê xwe tiştî xwe didê. Yanê tarîxê Erdogan di dinê de kirî yanê em bi çi xwe het lê nekir. Yanê doxê hicûma yê Efrînê kirin. Yanê ne ku heva însan, ne ku heva jin, ne ku heva qiçik, ne ku heywanet, ne ku tiştik. Hemû di dewlê dixist. Ya em dikarin bêjin tirsek xweş Kurda heye hebû. Ê ekîd e. Kurdê Efrînê. Ha Kurdê Efrînê ha Kurdê Efrînê yanê em zanin dijminê me yê tarîxê ye. Bêle dike heva yanê. Ya bin ha te dî berxwedaniya 58 rojan pir navdar e, pir bi nav û deng e. Yanî li dinê deng veda berxwedaniya 58 rojan. Yanî tu ji me re behsa wê berxwedaniyê bikî bi giştî mesela tu çawa dibînî? Daxê miletê Efrînê pirî siyasî, pirî biaqil e. Ber xwe dide. Belê bava bes hêdî hêdî. Daxê 58 re hat herbî. Ew bi dibabê xwe, mitfeayê xwe, bi saroxê xwe hemû tişt davêt me. Û em ê jî dixist. Û hevalê me jî topa 5000 zêde yanê çew gî şehîd bî. Yanê Erdogan û ê bi Erdogan re çew û siyasetê xwe bi Erdogan re dikin, em dibê ne însan in. Yanî însanetê nas nakin û heta bi rûyê we însanetê nas nakin. Niha însanek tu ji Efrînê derkevê ev însanî biaqil û ji te birevê û herbê bi te re neke. Tekra piştî yanî heya çew û heyş sala Tanî paşê jî tek hat pêkevin li terefet hemû tişt tîna serê me. Bi qezîfê xwe, bi saroxê xwe û çew li me xistin. Pir saroxê xwe davêtin hevalên me emrî xwe 50 60 ling qitî bûn. Çew pîrek pîrek çew dihat kuştin. Yani cerîme dikir, cerîme dikir yani kes ne însan li dinê. qebûl dike ne der. Bes em dibên em difikirin wek miletî Efrînê se însanê kîbar heba, baqilbînî kirind heba di alemekî de ê bikuta la eyb e. Bi Erdogan re bikuta eyb e û derdarê Erdogan re gerek hevtiştan nebe. Xêr e ev naxwe însan dibînin. Em heta royê ro xwe însan bes me cara hicûm kesî nekirî dinya alem hicûm me dike. Belê. Yani em dibên em însan in. Însanî ku em însan in nabe nerindiya bike, nabe tişta xirab bike. Niha eybek pir mezin e. Erdogan hevnak geçe û di tarîxê dinê de gunê şew tê bîrê me wextê emrî me dew 4 salî bû. Îxwan Mislimîn li Heleb re dibî diçûn li muazefa dixistin. Yani hemû tiştê nerinde bi rêkê Erdogan guhatî çêkirin. Yani însaniyet bi carikê Erdogan re neheye û ne derdorê gênde însaniyetê vê re hene. Însaniyetê nas nakin ev na. Yani ketin derikê dibê. Niha însanî ku ez însan Ke derkê çê dikê. Belê. Ne xira dikê. Însanê fey nake diziyê bikê. Însanê ki tu reîs bê û tu wê diziyê here bikê. Û dinya alem gizanê. Na te dikeve salê 80 dine gizanê hevzêtê me yê Efrînê. Daxê Ewropa pev da zanê hevzêta Efrînê ye. Wev însan kî diz e. Moc însanî diz tişt ge were kirî ne eybik mezin e heva. Belê. Yanî heva di tarîxê dinê de notê ew kirin. Niha li vir. Niha Efrîn ne Efrîn ciyê bav û kolê me bi sedsala ye. Rast e. Însanek niha em dibên însanek were ser erdî te, were ser rizqî te, were ser malî te û toldê paşîn jî dibê werin cem me me wî qebîl kirin em em ê qebîl kirin qem nerin me qebîl nakin. Niha gerek em wan mehkeme bikin. Muecebê î were ser milkî dê û bavê me re bi hezar sala were gerek em wî mehkeme kirin hew me mehkeme kirin em nizanin yani însanetî çû di dinyê de wek Ewropa dimeşînî me nizanê ha tu hin malî me dixe û tu hin li Ewropa zêtê me difroşe li dinêkî bera dike û heta doyê nixtê Ewropa gîzanê vê tiştî çima tu çavê xwe dan dimirînê Ji bo meslehetê xwe dinamrînê. Ji bo xêrbereketê ew ne. Niha heta li vir re dike. Li vir bi şer re dibê min ez ê bi te re bêm heta vê bendê te here. Tu ji vê bendê here nameşê. Niha çima di rûkê de te bîstî cara dewletik di rûkê de xwe re bibe û di rûkê de bi şomê gînê. Di tarîxê dinê cara bûye hevû. Belê ya bo bibûrîne niha te dî piştî piştî êrîşê êrîşê Em karin bêjin êrîşekî hov hat ser Efrîn, hat ser gelê Efrîn. Gelê Efrîn koçber bû. Niha piştî koçber bûye hatiye Şehba. Dar û darê zeytûnê li Efrînê. Piştî hûn koçber bûn derketin we dev yanî we mal û milkê xwe li wir hişt darê zorê hûn hatin. Niha hûn agahiya dibihîsin çi bi darê zeytûnê tê kirin. Sen dara xwe dikin, kiryara derheqê xwezayê de dikin ew çeteyên girêdayî dewleta Tirk em karin bêjin. Ji bo we ev tişt yanî helwesta we li hember vî tiştî çi ye? Yani heva di dinyê de yani belkî însan dibê dara xwe dike. Ne dara xwe dike, însan kî diz heva. Mezhebê çê dike. Niha ev dara wek piçikî me ye. Emrî xwe 50 sal e. Erê ew dar ji bo te çi ye? Ew dar yani wek zarokî me re çûçik e. Yani em wano dibînin wek Kurd ziraat. Niha seke însanek derê li derkê rûdinê av û dar û ber hebê. Însan rehetî xwe tê dimînê. Niha daxê ev tişta daxê li ber dikê xwedê ê çi bixwe? Rast. Ew risqê me qitikê, ê qiçkî me qitikê. Xêr heva tiştê kol û bavê me ye heva tarîxê de. Yani ne ê hatî însanekî diz heva ne însankî yani ka mila were ji diziyê derbastir be mila bê wellahî tiştek bi însanetê çêkirî însan miletek were bin û derê rûnê. Belê. Gî xira kir, mezheba xira kirin. Tarîxê bes dinya alem ez nizam çû difikirê. Niha heta yani mezhebê çêkî tiştî bin erdê î kifarê dîsa gifirût. Yani gî yani ew miletî Ewropa nabê hev tiştê bav û kolê me di tarîxê de nav jî ki bêrin çaw ê vê tiştî yani ki tarîxê xwe ser ne. Ê Yunan e, ê Qibris e, ê elmuhim ê Osmanli elmuhim yani hemû tiştê di dinyê de ê Kurda ye bes tiştî Efrînê ê bav û bav û kolê me ye Talan kir. û elmuhim hat ser ew kir gixira kir. Me nezanî çiya dar darê emrî xwe 50 60 li ber diskînî qiti kirin bi du dîrektora dikişandin û qiti kirin. Mo ecebê ev qitkirinê vê darina Mo ecebê ez nizanim ew girê nizane û însan kî wek yanê xwînvexwar e yanê Kurd. Kurd heta royê hiro me cara şor û terbiyesiz nekirî. Ew dijminî xwe re nakin. Bes em dibê vê aqil e. Belê. Mezhebê çê dike ne însan e. Yani ne heqê me ye em bên wellahî em şora am bikin. Em Kurd em giştik bi ehlaq û edeb in û em şerî xwe bi ehlaq û edeb dikin û em dimeşin bi ehlaq û hesab. Bi baqil bî soyset. Ev karê me yî yani em dimeşîn hev e. Yadê niha ya bo ji me re behsa şerê Efrîn kir. Wexta di bîstî çêlê de êrişê Tirk hatî ser Efrîn. Niha ez dixwazim ji te nas bikim wexta hûn ji Efrîn derketin. Wexta te berê xwe wexta hûn Cebel Ehlam re hilgeriyan yanî ji bo te ew roj çi bû mesela? Û hew roja min a re qenetê. Ji bo me em nikoy ez ê şûro bikim ji bo me pir pir rûkik nerind bî. Û me her do her re digihîştim Cebel Ehlam û me didogirî me nizanî em kê de diherin. Û em di her em tên a didê girî me li paş xwe dinrin qezfe her qezfe li Efrînê dikevin û a didê girî dê girî de ya Rebî em kê de diherin ço di serê me hev çi bî wele me tişt nekirî hev zilmiya ji ku vat ser me em nizanin. Pir rûk pîs bî. Roja hûn derketin we nizanî hûn diçûn ku. Em xwe nizam kê de diherin bi şevê. Vê loyê min çûk bî min dîna ser dîrektorê kilfetî min jî tişt bi me re hebî gumîş em bi motorê dilûxî bes xwe ji nav şev derxin. Em çûn em gihîştin orta cokî di nêr şev reş. Û em nizanin em kê de diherin û a rûniştim û ez dêgirîm. Le ez dibêm hela kê vê loyê çûk min ser dîrektorê çûçik lingê xwe nedigihîşt dîreksyon kes nebînê. Wê ro min cor de netê. Ez dêgirîm ez dibêm Cemîl min Mistefa şinê xwe ji dî ez kê de diherim loyê xwe ji dî. Ez ber êsin neketim. Ez ber dîrektorê neketim ez ber loyê xwe ketim. Pir rok pîs bî nerind bî. Hatim gihîştim birokê gengê mezin. Min got ecele bes xwe bi birokê xwe gînin. Heta hatin gihîştin min yanê her deqak salik bî. Hela lo çû bî çû nebî me dîrektor ser dêştî em hatine. Heta hatin xocê sibê azan de artık sibe bî. Xocê sibê azan de ta katî qîskê min ser ma re dicerife saq û tune elêkim tiştik tune elêkim. Bavik î xalê dikê hew diqermê em î wê li wê dikin hew diqermê me gina xweş bînin bi rêvo. Em ser ma re mirin. Heta em hatin me qiçik çû kirin me berdin çê sîtêrê. Sîtêr bi me re bî sor bî dinê sor ax ew çê bîye me qiçik kirin çê sîtêrê û em xwe jî deme wano xwe debirin tiştê. Heta em gihîştin şêra awê yo cî ki bêşînê ki dere em hatin gihîştin û dere em hatin û dere em ket kikevin şûna çêla. Me ez heyatî xwe de tiştî hano nediyê me vê parda merdano kizî mizîn me dî nan hatin em bes em li ser rûnin xew kûk newt bîro me nan newt bîro me tiştik newt bîro me me nego em birçîn nego em tînin. Bî sibe xêr Xidîca vilo rozî bî ser hocî zor non dan me. Me çî tiştnî xwe jî ji dîkano dero kirî me xwe de birin. Em hatin gihîştin Kibêşînê em gihîştin Kibêşînê du şevo me lûr bî şevo din dîso teyre neskinî. Em hatin avê çi ew em hatin gindê mezin gindê mezin. Me şevekê li wir jî xew kir. Em hatin gihîştin Niblê, me odak xwe bir. Ne av, ne tiştik. Em di derê de man. Bes em ketin hundir. Em 22 mere. Bes me got mila em ber sermê rû nenin. Tenê malbata we bû 22 do? Na, malbata xwe xalî kilfetî min bî û em xwe û qiçikê xwe bîn. Meriyê hev, bi hev re bûn. Em bi hev di re bîn. Em gihîştin û derê me hewşik xwe bir. 20 riyan kirin bi 40 hezar weraq. Me got ziro tune. Bes em tê do bi ci bibin. Em darin vê corê qiçik vê motorê dest xwe dikin, di rêkê re darin niblî û şûra vê re dikin. Em nizanin em kê ki diherin de bes me got em gihîştine niblê. Ortax got çi jî çûyê neçû em nizanin. Em nizanin her yek derekê de çû. Me rû derê 20 ro temam kir. Em kê serê xwe bişûn der bikin tiştik me re tune. Me çû tenekê zêtê me zêt bûş kir dero. Me tenekê zêtê derxist. Me av tê de germ kir, me got qene be me çî qolibik sobînî xwe da me tiştik derik û not me dide serê xwe şişt. Serê xwe çikiş. Piştî niblê win niblê da man û lê pişt re win derketin Na em niblê poşê re miletê bedîno û hotin ti Rifet. Belê. Got werin, got werin. Tim got kel ti Rifet çixê got ti Rifet me het dedim min got eqil çikê xwe nabim norim ber ez jî ber ser de rabim em ki de em ê li vir in em ê li vir in. Poşê wela xalegên di got werin. Got tişt tune got heval li vir hene. Belê. Em hatin em gihîştin zaretê. Belê nib li û derê qiçko giyo dolox kirî ev doloxo me hat û derê kirî. Me got em nar em den dîkanê destî xanan dikin divê min a destê we xwe netên. Xidire dere em vedir bijin divê min a destê we xwe nede. Em gihîştin zaretê bîko me were dolox serê xwe çekir got elhemdullah got vira serqût ne got vira gi kirmanc ne. Got em gihîştin nav kirdê xwe. Qiçko lîlî kir lê Kêf kirin em gihîştine nav zaretê û vê bûkê min got û min jî got derê kirmanc hene elhemdullah ji Xwedê re. Zaretê jî gundek kurd e. A. Belê. Kurd û derê bîn paşê re em hatin em gihîştin Tirifat. Erê. Wela yekî jî Xwedê jê razî bî got werin hewşik heye em têkevin de em çûn ketin hewşê kes nebînê. Ev kilfetî min û û jinê xalî xwe va lê ji bînî gemirî û vedirşin û vedirşin. Bîn tê em nikane xew kin. Belê. Bî sibe. Me stêra xwe bir çû me li cem ehlê ereba me av wî nehat. Me yê çêwê û derna şişt û em ketinê. Û me heft sala ciyana xwe li û derbas kir. Heft sal te te Rifatê dabû? Heft sala. Roj qezîfa, roj û dere işte me derbas kir. Yadê niha xwezaya Şehba ne wek a Efrînê. Tebîeta wê. Na. Belê. Li ki? Li ser te ev tişt tesîr kir. Erê. Kîjan alî Ada dinirim ereb, ada dinirim ereb, erdê hişka ezmanî dûrî tiştik din e. Belê. Em ke kidar ne, nezanin tişkî û tu herê ber tişkî ereb nêlin. Çi qaşûr dikin, yanî gi ne xêra evila ba, ereb em di tirifê de nedihiştin. Li me dinirin, jinê xwe di kêlek me re diçîn silav nedidan me. Li me nedinirin. Digo em li vana dinirin çavê me dîşin. Rast e. Lê no no kûk pîs bî. Civakek girtî bû ne ne vekirî bû. Lê paş tak re jî em doxê em ji şeva jî derketin hîn hewa ji wê xirabtir bî. Me giyo hevdu hindo kir. Şevî jî nîvî şevê em gotin li ber çodiro rûniştin em nizanin em kê çûbûn wele me got ê me giyo bikujin. Me got yanî ew tune çimkî ku ji wir votin ji wir votin em kirin me Niha yadê berî bibûrîne berî em werin ser wê rojê. Yanî ez dixwazim nas bikim niha em li kêlek vî tiştî rûniştîne tiştî hişîn. Ev wexta te hat vir berê hebû lê te çand. No em hatin vir û pîş bî tiştik tune bî. Te ev çandi? Erê me bi bêrê mer kir. Bêrik me hebî me ji cem cîranê wîna me mer kir û me çû bizirnî xwe tişnê xwe kirî me xwe teqletê Efrînê çûyê oxis ku oxî xwe hebê timêkê hişîn bê. Yani tim hişînekê tê de hebe. Heta hev xilas dibe em tiştê zivistanê diçîn. Te niha çi çandiye di vir de? Bi derê şilev me kir miluxiyê. Miluxiyê xilas bî me miluxiyê xwe jê kir min paşê re diyar bextenîs çûn. Ê û da fasile bîn fasilê hişîn. Ê ji û da jî nane bîn û hev jî becanê reş bîn. Hev ne bîber hev jî becanê reş û duyê re jî becanê sûr bîn. Ê becanê sûr kilîk neketinê kilîk bi xwe de kilîka de zer kir neketinê paşê tek re me kir silk û pîvazê hişîn. Belê. Yanî em dikarin bêjin jinê Efrînê yên diçin ku dest bi çandiniyê dikin di wir de. Jinê Efrînê bi xwe pir ji hişînê hez dikin. Belê. Niha ya dê koçberiya duyem. Wexta cara duyem hûn derdikevin ji Şehba. Yanî ew tişt ew derketin bi we zehmet bû lê a Efrînê. Ê Efrînê zehmet bî. Belê. Xêr e me mal û milkê xwe tiştê xwe gişîna xwe hişt. Rast e. Ê hema ê Şehba hew jî bi şewat bî bes ne wek Efrînê. Efrîn me qiçikê xwe şehîdê xwe tiştê xwe gişîna xwe hişt. Tak re li wir jî me gê hişt. Pir zehmet bî. Me nizanî em kida darin wek merî kûr. Ya dê niha meselen rojeke em bibîstin Efrîn vegeriya û va xelkê Efrîn vedigerê. Cihê yekem tê biçî ku derê? Em ê herin gundê xwe. Tê herî gundê xwe. Tu ket gundê Bedîna. Cî yekê tê herî ku? Nav gund de. Cî yekê nav gund ez ê li mala xwe bim, mala xwe çêkim. Hem nav zeytûnê xwe berî go, hem nav erdê xwe. Li sibekê tê herî nav zeytûna? Zeytûnê me gil ser rêkê ne. Em herin em ê nav zeytûnê xwe me yanê wena ehd qirar kirî em xas herin nav zeytûnê xwe re bigerin û hen ser darê dixwe û hen ser bîrê dixwe avê. Qeyne hemû tiştî me tune bî wela gê me hebî. Û elhemdullah em xwe danê gibîn heta ku em nizanin me cara kevçik zêt ji yekî de nedî, me tenok zêtûn ji yekî de nedîye. Gi kî dixe naxe em nizanin. Belê. Belê yadê em jî di wê hêviyê de ne. Rojek ji rojan em hemî bi hevdû re vegerin Efrînê û em carek din bibin mîvanê malê we û vê bernameyê serpêhatiya malkê li mala we çêkin. Xwedê ji we razî bê. Ehla sehlan. Saeta we xweş. Gelek spas. Saet xweş bû edê. Sağ ol. Her gelek di jiyanê de armanca xwe li ser tiştekî dide hûnandin. Gelê Efrîn, koçberên me yê Efrînê jî armanca wan yek e, ew e ku rojek ji rojan vegerin nav milk û malên xwe, li nav zeytûnê xwe û jiyana xwe carek din li wi derê bi aramî û aşîtî berdewam bikin. Heya vir em gihiştin dawiya xeleka me. Heya xelekek din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.